Azadiya ku bi qirêjahiya ferasetên desthilatdar hate wendakirin, bi êşa negihiştina cewherê xwe ve dinaliya. Azadî, teyrekî birîndar bû li ser rûyê cîhanê ku ev birîn her mezin û kûr dibû. Weke ku dermanê xwe bigere li deşt û çiya, war û baniya bang dikir ji bo lêgerînvanên xwe. Hevrê û fermandar Sosin jî ew jin bû ku bi feraseta birdoziya rizgariya jin ve xwe ava kiribû û bi vê zanebûnê şoreşgeriya welatê xwe dikir. Êdî azadiyê xwediyên xwe yên rast ku ji bo vê têkoşîn dikin dîtibû. Fermandar Sosin Bîrhat bi hêvî û armanca pêkanîna Şoreşa Rojava ku xeyalên wê yên jiyana azad dixemilandin, bêyî ku zor û zehmetiyan binase, bi hêz û wêrekî li her deverê Rojava kar û xebat dimeşîne. Tax bi tax digere, jin, gel û ciwanan rêxistin dike. Bi destpêkirina şoreşê ve bi keda ku şoreş avakirinê ve hêza xwe bi navê YPJ û YPG ber bi artêşbûnê ve birin û di pêşengtiya fermandar Sosinan de şoreşa Rojava mezin bû, bi hêz bû. Fermandar Sosin Bîrhat ku Şoreşa Rojava kêlî bi kêlî şopand û di şoreşê de ket da ji bo mezinkirin û xurtkirina şoreşê li Heleb, Şehba. û hemû çeperên şoreşê de cihê xwe girt. Bê teredût têkoşiya. Weke fermandar û pêşengeke şoreşê di dilê şervan, hevrê û gelê xwe de xwedî cihekê giranbiha ye ku ev nirx jî bi ked û hevrêtiya xwe afirandibû. Zalimên ku bi îxanetê çavên wan sor bûbûn, bi awayekê nemerdane hevrê Sosin û hevrê Egîd, hevrê Rûbar û hevrê Seyfullah di hejdê meha tebaxa 2021 an de hedef girtin û di vê êrîşê de hevrê Sosin bi hevalên xwe re tevlî karwanên nemiran bû. Bi pakrewaniya hevrê û fermandar Sosin de weke soza ku ji wê hevrêyên pê re şehîd bibû hatibû dayîn, îxanetkar hatin girtin û hesab ji wan hate pirsîn. Qesema her şoreşgerekî YPJ û Qesedê wisa ye ku tola şehîdan rabikin û şoreşê mezin bikin.